Çend dersêd muhîm me yêd bi xwe ji Remezanê wergirtî, tu dişêyî enwanekî bo bidanî çêkeyî em dişêyîn. Yanî enwanê van dersê tenê êk, du, sê, çar, enwanê wan e em dişêyîn. Ya êkê bi xîlalê van 26 rojê di borî evêd ku me rojî girtî tê de, bo me diyar bû ku fi'len em dişêyîn hemî duşemb û pêncşemba bi rojî bîn. Û fi'len me selman. Ev e 26 roj e em bi rojî û gelek gelek sehiltir e em duşemb û pêncşemba bigirîn. Fi'len em dişêyîn. Her wisa bo me diyar bû ku em dişêyîn berî paşî vê an jî berî nivêja spêdê rabîne ve. Ka çawa nûke wextê tu nivî bo paşî vê radbîye ve û tu radbî û vê xwarinê ji dest xwe nakey, fi'len te îthbat kir ku tu dişêyî rabîye ve bo şevnivêja û qiyamê. Her wisa me diyar kir û me bo xwe wergirti ji vê heyva henê ku em dişêyîn şevnivêja bikin. Hemî şeva 11 rekaeta bo Xwedê bikin. Ku çawa ev hemî şeva destpêka Remezanê were em ê 11 rekaeta terawîha dikin ku şevnivêjin. Fi'len em dişêyîn bes ezm pê divêt, cuhd zehmet pê divêt, hîmmet pê divêt û karkirin pê divêt. Em kar bikin. Her wisa me van rojê borî de selmand û me diyar kir ku fi'len em dişêyîn rojane çend laperêt Qur'anê bixwînin. Ku ev ew e Remezan dest pê kirî heta nûke rojê tu çend laperêt Qur'anê dixwînî. Fi'len te selmand tu dişêyî bes karkirin pê divêtin. Hîmmet pê divêt ku tu dest pavêjî û bigey. Tenê kirin pê divêtin eger ne tu dişêyî. Tu dişêyî. Û her wisa me selmand ku êdî ji vêrê ve eger em hema bê mosîqa û bê stran bijîn em her dişên. Ka çawa ev e 26 roj e me terka strana kirî û mosîqê û tiştê heram ji vêrê ve jî ya sehl e eger karkirin digel de hebîtin. Her wisa me selmand ew jinêd ku divêtin hicabê bikenê dişên bikenê. Kanê çawa ev ji destpêka Remezanê were. Heta nûke dersûka xwe havêtiye ser serê xwe, cilkekê bi sitare kiriye ber xwe, fi'len dişên berdewam bin. Dişên xeyrî Remezanê jî de tosa bin û hicab çi ji wana kêm naket belkî dê wana bilind ketin. Bes çi pê divêt kar pê divêtin, emel pê divêt, hîmmet pê divêtin, însan biketin. Û çendeha projê dijiyê teyd jiyana me de me nekirine ji ber hindê çunkî em bijîn em neşên. Em neşên bikin, kî dê şê diketin? Bes eger tu dest pê bikey, wekî evê dî ew jî bi sanehî dê bo te cêbecê bin û tu dê şêkey. Tenê ezîmet û hîmmet pê divêt û tu bêjî ez dikim û ez dê şêm. Lewma jî ev e xaleka geleka giring e. Em bi xwe ji Remezanê werbigirîn, ji nûkeyê ve em bêjîn em dişêyîn. Ez dişêm bikim. Û yê berdewam ber ser vê çenda henê, bi îznîllah her karekê hebît rêka te de tu dê şê bi cih înî. Her hedefek û armanceka te hebît tu dê şê bi cih înî. Sehke dewrûberê xwe çend dehan mirov hene doktor, muhendis, mirovê têgihiştî, şehreza, ehdafê wan bi cih hatî bo nimûne. Boçî tu neşêy û ew dişên. Ma ewana çend guhêt zêdetir ji te pê ve ne, ewana çend çavêt zêdetir ji te pê ve ne. Bo ew gehiştê û tu negehiyê. Bi tenê karkirin pê dibêt û tu jî bêjî ez jî dişêm. Û tu jî bêjî em jî dişêyn û dikeyn. Ev dersa henê ne bes dînê te de, dunya te jî de dê gelek faydeyê li te ketin. Em dişêyn bikeyn û em çi ji wan kesê dî kêmtir nînîn. Ew jî wekî me mirov in, em jî wekî wana mirov în. Wan jî qudurat û şiyanê tey me jî yê tey. Ka çawa ew gehiştinê, em jî digehînê. Em jî digehînê bi îznîllah.